Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Spas ji bo Xwedayê mehreban û dilovan. Gî îsal cardî beşê me di nav hecaca de hebû. Piştî ki me hêvî û emel qut kir hacî neban radestî nîzamê kirin. Lakin elhamdulillah rabbil alemîn bi fadla gelek cihûd hat kirin. Mudîrê hecê û mudîrê îtîlafê heme gelek cihd û hewl kirin. Elhamdulillah 5612 kes karîbûn îsal di riya îtîlafê re bên heca xwe bikin. Jê beşek jî ji Eqlîmê Kurdistanê û ji Qeter. Ev sê mektebana hecî jê çûn îsal. Salê çûnî edet kamil bû 21,000 bû îsal 5000 edet gelek kêm e. Di ber vî hawî jî ededê me jî kêm bû jimara me kêm e. Jimara me îsal di yan de rehlê me hene 115 kes in. Îsal texîr jî bû wexet gelekî. Lakin elhamdulillah rabbil alemin salê bê inşallah belkî jimarê me bêtir bibe. Walla mişkileyê me çi her me esankarî kirin dewlet hikûma herêmê wezareta iqlîm gelekî tesahilî kir çûn û hatin ser peseportê bê îqame ev e tiştekî gelekî em spasiya wan dikin spasiya cenabê serok bi xwe dikin ev tesahulat ji bo hecê me Sûrî çûn û hatin hetana pasê wanî metar bi xwe wê bên me bibin metar. Xwedê law kêm şiûrê min gelekî xweş e. Wek îro ez têm dinyayê û îsa ev 10 salê min ez ro kulo digerim. Yanî aniha gelekî gelekî ez kêfxweş im û ez ê her mala Xwedê û ez wilo şebê dinerim ez yanî nizanim ez ê çi bêjim ji kêfa. Ev şeş sal e ez mihawele dikim ez herim vê mala Xwedê ji min re nederdiket, navê min nederdiket. Elhemdulillah îsal navê min derket ez mirtah im dilê min mirtah e. Elhemdulillah ez bimirim jî elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Bila min li mala Xwedayê min veşêrê bila min ne li vê dê veşêrên. Xwedê daxwaziya min ez hem mala Xwedê. Par navê xwe seciland emrê min çûçik bû qebûl nekirin. Îsal Xwedê Teala oxira min hilanî û şixulê me meşiya û navê me hat û em hêvînê ma jê xweştir. Berê me li mala Xwedê em mêvanê wî ne. Çi wesatî li min kirin got ji me re dua bik. Em dua hêvîkarên em ê ji gişar dua bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu ve selam ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ew sala yekê em hîro me hez kir ku em herin huzûra Rabbil Alemîn bisekinin. Em xelkê Rojava ne. Ji ber ku em herin belkî duayê van misilmanan qebûl bibe, welatê me rêzgar be. Û em pir gelek kêfxweş in em harin huzûra Rabbil Alemîn bisekinin. Em duayê ji mal û meriyê xwe re bikin, em duayê ji xelkê Kurdistanê re bikin. Taybetî bi taybetî em duayê Serokê Herêmê Kurdistanê re bikin. Em pir kêfxweş in ku va derfeta da me ku em herin miqabeleyê Rebbê xwe re bikin. Mal meriyê me, kesê me, gîl dorê me ne, em jî kê herin huzûra Rebbil Alemîn bisekinin. Em jê rica bikin ku li me rehm bike. Li vî miletî rehm bike. Ez ji Kobanê me, ji Rojava me. Bû neh sal li bajarê Almanya, dewletê Almanya li bajarê Hanover û ez hatime Kurdistanê ji bo herim hec. Silavê min jî rêz ji her çar parçeyê Kurdistanê, îşallah her çar parçeyê Kurdistanê yek be, Kurdistan yek e, ne çar in. Em kêfxweş in em kê herine kêfxweş in bes gelê çîkî zehmet e yanî li tu ber zorê dikevî min gî wedeh kirin xatir ji wana xwest em hatin êde xwişka min jî hate cem me ez wê hev re darin em gelekî kêfxweş in.